پشتی دەستپێکردنا شۆڕەشا سووریە ساڵا 2011 دەستپێکردنا شەر و کوشتنا گەلێ سووریێ لەسەر دەستێ رێژێمێ و هەولێن سەرکوتکردنا دەنگێ ملەت ڕووخاندنا رێژێما باسا سووری و سەرۆکێوێ بەشار ئەسەد بسەدان جوانن ڕۆژاڤایە کوردستانê یinکوت leşkeriya neçar debûn biryarên efserên rejimê bikuştina sivîlan encamdana binpêkirinan di derheqê Sûriyan de red kirin û beşê herî bêhtir ji leşkeriya rejimê reviya û berê xwe da Herêma Kurdistanê da ku destên wan di kuştina Sûriyan de bixwîn nebe. Roj û meh û sal derbas bûn hin bi hin ciwanên Kurdan hatin piştre malbatên wan jî berê xwedan Herêma Kurdistanê wekû cihekî aram bi germî û pêşwaziyeke kurdayetî ji wan re hate kirin. Pêla penaberiyê dest pê kir. Kamp ji wan re li Duhokê piştre li hemî parêzgehên Herêma Kurdistanê hatin vekirin. Sala 2012 pêşmergeyên leşkerê Roj li ser destê Serok Mesûd Barzanî wekû hêzeke Kurdî ji Rojavaya Kurdistanê re hata damezrandin û li ser destê mamosta û efser û pêşmergeyên Kurdistanê yên xwedî ezmûn hata rahînankirin. Piştî derketna rêxistina Daişa terorîst û êrîşên wê yên hovane li ser Herêma Kurdistanê bi armanca dagîrkirina wê û têkbirina destkeftinên Kurdistanê li ser destê hêzên NATOyê û piştre hevpeymaniya navdewletî hata rahînankirin. Leşkerê Roj mil bi milê pêşmergeyên Kurdistanê beşdarî di gelek şaran de li dijî rêxistina Daişa terorîst û milîsên Heşda Şabî û dijminê Kurdistanê de kir. Dastanên dîrokî li bereyên şer lê İskî Musil, Eyn Ewês, Sihêla, Şingal û Pirdê tomar kirin. û bûn xwedî ezmûneke berçav û xuya di şer û beravanî û parastina gel û xaka xwe de ji destpêka damezrandina xwe de jî tanha hêzên pêşmergeyên leşkerê Roj bi dehan şehîd û birîndar danîne. Hin jî erkê xwe de berdewam in. Bi hezaran pêşmerge parastina xak û gelê Kurdistanê dikin. Çaverêne ji dema damezrandinê ve û ta îro vegerin Rojavayê Kurdistanê mal û milk û xelk û sînorê xwe ji her dijminekî biparêzin. Lê ji ber hezkirin û girêdana gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi pêşmergeyê Roj ve gotev kur bira bav û keçên wan in piranî jî ji malbatên niştimanî kurdperwerin. Berdewam pêdê ku desilata deverên Kurdî bi mercê wergirtin û radestkirinê ji rejima Sûriye wergirtiye rê nedaye vegera wan li hingan. Herdem hewl daye metirsiyet vegera wan de belav bike. Bi buhaneya şerê birakujiyê hin sedem û buhaneyên tune bêkok û rastî ji hebûna wan re. Tevlî hewlên berdewam ji aliyê Serok Mesûd Barzanî serkirdeyetiya Herêma Kurdistanê ji bo yek helwêzkirina tevgera Kurdî Rojavaya Kurdistanê û rêkeftinên hewlêr yek, hewlêr du, Duhok di navbera Enekesê û pêdê de ku di her rêkeftinekê de vegera pêşmergeyê Roj di serê xalên lîsteya li hevhatin û danûstandin hindebû tevlî imzekirina serkirdeyên pêdê li ser wan rêkeftinan. Piştî ku vedgeriyan Rojavaya Kurdistanê serkirdeyên wê di jatiya pêşmergeyên Roj bi gota got û lê dwanin bêserûber belav dikirin. Tu pabendî bi gotin û imzeyên xwe nekirine. Bi taybet jî Aldar Xelîl ku êrîşa wî ser pêşmergeyê Roj di rêdwana dawiyê de pesendkirina pêşmerge bi nan dozan ji Tirkiye re karvedan û nerazîbûneke siyasî civakî Kurdistanî encam da. Awtometa ku arastayî pêşmergeyê Roj kir torên civakî gur kir bi tundî bersiva wî hate dayîn. Bi taybet Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye û Serokatiya Herêma Kurdistanê jî şirovekarên siyasî û siyasetmedarên Rojavaya Kurdistanê bi giştî dibînin ku zikreşiya Aldar Xelîl êrîşên wî ser pêşmerge û Enekesê bi zelalî didin xuyanî ji ber ku pêşmergeyên Roj xwedan bingeheke cemaweriya berfireh lê Kurdistanê bi giştî û bi taybet Rojavaya Kurdistanê û Sûriye jî her wiha serkeftina danûstandinên Kurdî û her nîzîkbûnekê nel gor daxwaz û armancên PKK ne ku Aldar Xelîl yek ji endamên wê yê komîta navendiye û bi hiş û kultur û biryara Qendîlê diaxife û yek rêzî û yek helwestiya Enekesê û PNK serkeftina projeya netewî Kurdiye PKK bi zelalî li dijî wê yekeye wekû serkirdeyên wê ragihandine. Lewradê Aldar Xelîl û hin serkirdeyên pêdê yên xwedî fikrê Aldar tu giringî û hebûn û paşeroja wan nemîne. Lewra gotegot û tometên wî û hewlên şêwexistina navê pêşmergeyê pîroz wê ra neweste ji ber ku pirsgirêk di felsefe û hişê wî de ye ne ku nakûkiyeke siyasî ye wekû tê belav kirin. Elî Umar